Operasyoneke nû di çarçoveya şerê di navbera Amerîka û Îranê de hatiye destpêkirin. Ew jî operasyona artêşa Erebistana Siûdiyê li dijî çekdarên Tevgera Hûsî ya Yemenê ye. Hêzên Siûdiyê çend navend li bajarê Hudeyda yê Yemenê bombebaran kirin. Hûsiyan jî bi lez bersiv dan û bi mûşek û dronan êrîşî ser çend navendên Erebistana Siûdiyê û welatên hevpeymanê wê kirin. Hûsî dibêjin ew nema dihêlin keştiyên Siûdiyê tengava Bab el Mendeb derbas bikin. Rayedarên Erebistana Siûdî jî didin xuyakirin ku mafê wan heye ku bi azadî bazirganiya xwe bikin û keştiyên wan bi temamî parastî bin. Mûşekên Îranê heta vê gavê jî sînorên gelek welatan derbas dikin. Supaya Pasdaran a Komara Îslamî ya Îranê ev dîmen roja Înê 24 ê Tîrmehê li ser malpera xwe ya fermî belav kir û ragihand ku berê van mûşekan li Hewlêrê û li navenda Ezreq ya hêzên Amerîkî li Urdunê ne. Li aliyê din yê deryayê Tengava Bab el Mendeb heye. Komara Îslamî ya Îranê Tengava Hurmizê xistibû bin kontrola xwe û bi rêya Hûsiyên Yemenê li Bab el Mendeb jî xwedî biryar bû. Piştî gefa Hûsiyan ya li dijî Riyadê, artêşa Erebistana Siûdiyê dest bi operasyonekê li dijî Hûsiyan kir. Çend navendên Hûsiyan li bajarê Hudeyda yê Yemenê hatin bombebarankirin. Hûsiyan jî bersiv da êrîşî ser çend navendên Siûdiyê û welatên hevpeymanên wê kirin. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Emerîkayê Donald Trump gef li Hûsiyan xwar û got, Wê Hûsî rastî cezayeke leşkerî ya pir mezin bibin. Li aliyekî din navê şerê tengavan li vî şerê di navbera Amerîka û Îranê de tê kirin. Ji ber ku kontrolkirina van her du tengavan li gor amar û raporên saziyên navneteweyî tê wê wateyê ku aliyê serdest pareke mezin ji bazirganiya enerjiyê li tevahiya cîhanê kontrol dike.